کوملیا حقوقناسان آجبو آزادی او هده بدروشما بلا مافی هیویه تاویلی بجیه بیانین لآمده مشک لدارخست. لگل پارێزدەران نونەرên rêxistinên civakî yên sivîl û partiyên siyasî jî beşdarî meşê bûn. Di daxuyaniya piştî meşê de hate ragihandin ku biryara dadga mafê mirovana Avrupayê ku têkildarê Rêber Apo daxwaza bicîhanîna mafê hêviyê hatiye kirin divê bêpêkanîn. Her wiha hate ragihandin ku bicîhanîna mafê hêviyê ne tenê kesekî lê bi hezaran girtiyan alaqedar dike. Her wiha li Wanê jî platforma saziyên demokratîk a Wanê di salvegera 27 Sibata 2025 a Banga Aştî û Civaka Demokratîk a Rêber Apo daxuyanî da. Di daxuyaniya li qada bajêr de hate dayîn pankarta ku wêneyê nû yê Rêber Abdullah Öcalan û nivîsa bi rêberê azad ber bi Civaka Demokratîk ve hate hilgirtin. Di daxuyanê de wiha hate gotin. Gava ewil a pêwîst azadiya rêzdar Abdullah Öcalan û dabînkirina mercên xebata azad e. Divê di destpêkê de mafê hêviyê bê cîbicîkirin. Em bi îradeya rêzdar Öcalan bawerin. Divê tavîlê gavên pêwîst bên avêtin.